Pispora Pêwendiyên Navdewletî û Rojnamevan Xanim Nagihan Alçi di vê derbarê de wê li gel me be, ew niha amade ye. Em ê yekser pirsê xwe jê bikin ka ew di derbarê vê seredanê de çi difikire. Nagihan Xanim dem baş tu bi xêr hatî. Ez dixwazim hema yekser belê ez dixwazim yekser ji seredana şanda Îmraliyê dest pê bikim. Niha di nava hema 5 xulekan de daxuyanî hate belavkirin. A rast gelek alî li hêviyê bûn Abdullah Öcalan bangekê bike lê ew yek çênebû. Bi dîtina we çima bang nekir? Li hev nekirine, bersivên pêwîst hîna ji Qendîl û ji aliyê din jê re nehatine, nerîna we di vê derbarê de çi ye? Niha ez jî ji sibê ve bersiva vê pirsê digerim. Duh gotibûn wê daxuyaniyekê bidê. Daxuyaniyek du caran hat paşdexistin. Niha jî daxuyaniyek kurt hat dayîn ku xebat berdewam dikin bi Erdogan re ji aliyê dem Partiyê ve. Di wî alî de min gelek pêwendî bi gelek kesan re danî lê ji destpêkê ve Her tim dixwazin bi bêdengî vê pêvajoyê bi rê ve bibin. Kesê ku ez bi wan re axivîm, pêwendiyê ku min danîne, kes nabêje ev kar dibê, ev kar nabê, ev kar qut dibê. Agahiyekî wisa tune ye. Bi giştî ya ku xuya dikî û hewaya ku min dîtî ez ji we re bibêjim, hevdîtin berdewam dike, tiştekî asayî nîne. Ji ber ku pkk dema ku jê re dibêjin çeka dane, Ew ne di wê astê de ye ku niha di vê rewşê de çekan dane. Ji aliyê dem Partiyê ve Sirri Sureyya Önder û Perwîn Buldan navbeynkariyekî gelek giring dikin. Ya herî rast di navbera Ocalan û dewletê de peyaman dibin û tînin. Lê ji bo ku Ocalan bikaribe bangeke wisa bike yan jî piştî bangeke bi vî awayî ji bo ku Qendîl bersiveke erênî bide, Divê Tirkiye, Rojava, YPG bigihêje xalekî ku pabendî vê bangê be. Lê tişta ku ez niha dibînim heta niha rêkeftinekî wiha li ser bingeha ku bêjin Ocalan bangekî wisa bide em ê jî yekser çekan de ne di her du aliya de jî astekî gihiştibe vê yekê tune ye. Di her du aliyan de jî pirsgirêk di van xala de hene. Di aliyê dewletê de ew hewaya ku min girtiye, ez nikarim bêjim agahiyekî tam bi vî awayî heye lê li gorî analîzên min û piştî pêwendiyên ku min daniye li ser şiroveyên ku têne kirin dema ez hemûyan têxim yek ez vê yekê dibînim ku di aliyê dewletê de wisa dinêrîn ku pirsgirêka sereke li Qendîl e. Li Qendîl grûpek dixwazin hebûna xwe li ser çekan li beramberî Ocalan rawestin û bêjin ku bi ça şert û mercê em çekan dananin. Wisa dinêrîn. Li digotin Sûrî hinek dî asayî çareser dibe ji ber Sûrî wê pêkhateyekî wisa ye ku gotinên Ocalan zêdetir guhdar ke. Di navbera heftiyekê deh roja de ev rewş hat guhertin. Çima tevî ku hevdîtin bi Ocalan re çêbûye jî niha gotineke simût tune ye, bangekî ku çekan daynin nehat. Ev jî li gorî min rewşa Sûrî hinekî me jî min tevlî hev dike. Ji ber li Sûrî niha tiştê ku li bendê ne hikûmeta merkezî digot wê YPG çekan dane û bibe hêzekî navendî. Ew negihiştiye astekî li gorî min ji ber YPG heta niha negihiştiye wê astê û heta niha pevçûn hene û ji ber ew rewş li wir zelal nebûye li Tirkiye jî bangewaziyek wisa li ji Ocalan nehat. Gotiye dibe ku ev bang di dawiya meha Şubatê de bê kirin. Yanî Abdullah Ocalan wê demê ji PKK'ê bixwaze ku çekan deyne. Hîna tu di wê baweriyê de yî yanî dawiya meha Şubatê yan jî di Newrozê de dibe ku bangeke bi vî awahî were? Niha ez hêvî dikim ku tiştekî wisa, bangekî wisa were. Ya ku ji min re dihat min hêviyên me, bendewariyên me ya. Herî dereng naverasta Sibatê, berî Newrozê em li bendê bûn ku Abdullah Ocalan û pkk çekan yanî Ocalan bangawaziyê bike ku pkk çekên xwe dane. Bendewariyên dewletê jî bi vî awayî bûn. Lê eger nebû ez nikarim bêjim ku ecêba min şaş fêm kir yan wî demî tê wê wateyê ku pkk li ser ya xwe israr dike û êdî gotinên Ocalan guhdar nake. Di nava kevanê de ez bêjim wî demî yê bikeve ecêba serokatiya wî êdî mirov lêpirsînê li ser bike. Lê niha ji serî de tiştekî din heye dewlet Dibêje divê çek werin danîn, piştî wê aştiyekî were ragihandin û piştî wê wê şert û merc werin axaftin. Wek pêvajoya derbasbûyî wê ew tiştana ka em çi bikin çawa bikin çênebê. Bes gotibûn ku pkk li ber xwe bide û çek denenê wê gelek bi tund em ê ser we derin. Ez hêvî dikim ku ev çênebê ji bo aştiya Kurdan û. Çareserkirina pirsa Kurd bi danîna çekên PKK'ê ve girêde. Rast e ev? Niha pirsa Kurd ne pirs yan pirsgirêka terorê lê pirsgirêka terorê li ser pişta Tirkiyê barekî gelek giran e. Dewlet bi stratejiyekî bi vî awayî lê dinêre. Dixwaze ji barê terorê rizgar bibe û piştî wê Di pêvajoya piştî wê de di navendekî ku çek tine de êdî li ser were axaftin. Ji ber pêvajoya çareseriyê ya ser neketiya berê ku çêbûyî acaba destpêkê aştî were axaftin yan çareserî were axaftin gelek pirsgirêk derketin. Rewşa Sûrî ku piştî wê çêbû hêzên navnetewî ew pêvajo wî demî hemû hilweşiya. Û pkk bi şerê xendekan rewş gihand astekî gelek cuda ku pirsgirêka terorê ji Tirkiyeyê nema wî demî em dibînin eger ku teror nemîne ew e ku evên ku li dijî aştiyê ne Dixwazin teror bimîne lê dewlet xwedî helwesteke baş e di vê mijarê de. Dixwaze teror nemîne û li ser wî bingehî pkk bi temamî çek dane û terorê nehêle û piştî wê êdî ev welat bigihêje welatekî parçenebûyî bi kurd û tirk her kes dixwaze li vî welatî bijî û dixwazin bi hev re wek hev bijîn. Lê ji ber tirs û xofa şer hinek tiştên ku me paş de dixin hene. Dema ku evana neman wî demî mirov dikare biaxive. Ocalan got, Dewletê ez vê yekê dikarim bi ser bixim. Lê li ser ecaba wê bikar bê ser bixê ser nexê jî hinek pîvan hîn berdewam dikin bi hev re tên pîvan. Ecaba Ocalan wê bikaribe vê yekê bike, YPG wê bêjê ez ê çekê xwe bidime rêveberiya merkezî yan na wê teror berdewam bike li wir ji ber ev ji bo Tirkiye û ji bo Kurdan û ji bo hemû gelan gelek metirsî ye. Eger ewana xwe bidin aliyekê, bêguman ji bo birayên me yên Kurd wekhevî çi li kur hebin, li kû derê bin, em bi hev re dikarin biratiyê bihêz bikin, ew zemîna danûstandina bê avakirin. Mesela siyaseta Amerîka jî hinekî ji ber Biden çû niha êdî serdema Trump e, Trump hat û xuya ye wê wê destêwerdanek li Îranê jî çêbibe. Piçekî Basko kirin Îran a rastî baskên wê birîne dibe ku di nava wê de jî guhertin çêbibin. Ev yek wê bandoreke çawa li Tirkiyê bike bi dîtina te? Pêwendiyên Tirkiye û Amerîka wê di dema Trump de çawa bin? Niha Trump bi sozeke wisa tê herî kêm li derveyî Amerîka her wiha li ser bingehê xeta Amerîkayê dibêje ez şer dernaxim, ez ê şerên ku niha hene jî wana rawestînim bi ser vî bingehê tê. Û tevî ku gotinên wî dî tev min gelekî rehesiz jî dikin lê ev soza wî ez gelek di cihê xwe de dibînim û ji bo Tirkiye jî wê deriyekî erînî veke. Ji ber wê ev soza wî dema ku daniye holê wek demekî kurt em dibînin li dijî Îranê wê Rewşekî awarte zêde diyar nebe. Lê niha wekî welatekî NATOyê bi Tirkiyê re dixwaze hevkariyekê bike û di zûtirîn dem de li Rojhilatê Navîn ji ber Trump her tiştî wekî qezencê û xisarê lê dinêre. Ji bo wê ne wê çiqasê ez bigirim ez çiqas pere bidim ez ê çiqas pere bistînim li wî awayî dinêre. Ji bo wêna bi hevkarên xwe yê Rojhilata Navîn jî wisa dinêre. Ji bo wêna Îsraîl ji xwe cuda digirin ew ne weke hevkar wê wek baskê xwe dibînin wek ku di bin banê wê de dimeşê dibînin. Lê bi Tirkiyê re yek ji welatên ku bi asayî jî pê re peywendî didanê. Ji bo wêna wê li Tirkiye û Sûriyê qadekî erênî veke. Dema em wisa dinêrin pêwendiyên Tirkiye û Amerîka di van mehên destpêkê de bi taybet di demekî kurt de wê xetekî erênî bimeşe yan jî wê ber bi wê ve bê meşandin. Ji ber Trump nakeve nav çi sinûran û çi pîvanan jî nas nake ji bo bi vî awayî ji ber wêna bi me tirse jî mirov jê ditirsê. Lê stratejiya Trump di aliyê xuya dikê de yani di aliyê Tirkiyeyê de di berjewendiya Tirkiyeyê de ye. Lê di aliyê Îranê de di halê niha de bi rewşa ku ji Sûrî de derketî qada wê teng bûye li Libnanê Hizbullahê hêzekî gelek mezin û ji dest da. Bi vî awayî Îran jî lawaz bûye û ev ji evê yekê jî Îran keyfxweş Amerîka keyfxweş kiriye. Belkî bibêje ji xwe Îran lawaz bûye êdî dest nede tenê bi hinek cezayan bimîne. Gelekî spas Xanim Nagehan Alçi, pispora pêwendiyên navdewletî û rojnamevan. Tu ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû. Zor spas.